ENKSê nameyek pîrozbahiyê bi helkefta serkeftina Partiya Demokrat a Kurdistanê di hilbijartinên Parlamentoya Iraqê de ji bo Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî jî şande. Di nameya pîrozbahiyê de Encûmena Niştîmaniya Kurdî gerimtirîn pîrozbahî arastî Serokê Herêma Kurdistanê bi helkefta serkeftina Rêbaza Barzanî di hilbijartinên Parlemanê yên Iraqê de kir. ENKSê got ku Rêbaza Barzanî berdewam helgirê alê bû di tevahiya şoreşan de û bi bilindî li ser tevahiya çiyayên Kurdistanê hişt. Serbar kir û got, Em hevbeşî dilxweşiya we ne û em di wê baweriyê de ne ku partî wê di berevanîkirinê de di ber mafê gelê Kurd û parastina destkeftan û bihêzkirina jiyana destûrî de berdewam be. Û got jî ku bi vê serkeftinê canê şehîdên Kurdistanê şad bû. Wek ku Serok Mesûd Barzanî gotî, nameyek bû bo tevahiya aliyan ku gelê Kurdistanê dev ji dîrok û destkeftên xwe bernade.